Di rojên sermayên zivistanê de sobeya agir û mekanek germ û tu jê pirtûkên kevn û nadîr ji bo xwendekarek ji vê mekanê xweştir niha cînîne. Navçeya Sûriyê demek dirêj e ji bo kar û barên çand û kulturî veke navend tê dîtin. Li vir gelek kafe û navendên hunerî hene lê Şeyma Nûr him kafe him jî sehafek vekir ku ji bo xwendekaran bûye rawestgeheke bên vedanê. Ben burayı arkadaşlarımla من ailemle دەرا desteğiyle پشتگیریە ماڵبات و هەبالێ خۆ vekir. Ben yavekim difikirim gelo kafe be ez ê dikarbim ji heq derkevim. Ji ber ku Sûrê gelek kafe hene. Gelo ji bo pirtûkfirojê sehafî eleqe çê nebe ez ê ver bikevim. Temenê Şeyma 25 e. Lê wê têra xwe karên kompaniyê taybet kiriye. Rewma biryar daye ku ciyê xwe yê taybet veke. Pirtûkên di refan da hêdî hêdî gihîştine hev. buradan geçerken burayı gördüğü için Gelek cara hûn mirovek ku ber derî de derbas bûn, mekan xweşa wan çû. Pirtûkê xwe ji bo kafeyê bex kirin. Ji bo qenciya wan dema ku ew tên ez bi taybet cî didim wan. Li vir bi de hem pirtûkên niha li peyasê peyda nabin û destê me de hene. Ez xwazim vê dera mezintir bikim. burayı planlıyorum. Li vê sehav kafeyê bernameyên biçûk ên çandî jî çêdibin. Gelo çima Şeyma li Sûrê vî mekanê vekiriye. Surun ayakta Dibêje ku kalmasına ve sehafî herî zêde li bejn û bala sûra dîrokî tê. Xecî Can Faqîn, Dengê Amerîka, Amed.